سەرەڕای ئازادکردنا پارێزگەهێن عێراق لێ هەتا نەها داعش کارên tund û tîjiyê dijî welatî û hêzên emnî encam didin û berdewam rêya navbera Bexda û Diyala û Kerkûk karên tund û tîjiyê lê têne encam dan û bi rêya metirsiyê tête naskirin. Wildur amarên têne belavekirin. Heta niha zêdey 20 kesan ser vê rêyê di demê mehekê bûne qurbanî. Wildur da hêzên supayên Iraqî du operasyoneka serbazî de radgehînin ku wan zarer û ziyaneka mezin pirêkxirawa Daeş gehandîne. لا زال هناك بعض من فلول وخلايا هذا الطريق. هەتانەها پاشمایە شانەین vê rêxisiya tîrorîstî li devera Hewêce û devera Çiyayê Hemrî nêmane weka kartên supa û piştevaniya hêzên hewalgirî me çend operasyon li dijî van grûpan encam dane. Wek hêzên serbazî me serketin bi dest xistiye lê metin balkişandiye serhebûna şaneyên vê rêxisiya tîrorîstî. Dîf lêvekurînin têne şirûvekirin. Heta ku metirsît navbera rêya Bexda û Diyala û Kerkûk berdewam bîtin, wata bûna rêxirawa Daeş berdewam e. Lewra wek tête daxwazkirin ku dibît hikûmeta Iraqê hûçirtir biketin da ku Daişan li nav bibet. هذا الطريق كليتنا نعرف بين وەک hûn dizanin ev rêk rekek stratejiya û Bexdayê bi xalis vegirê dide ku ser bi Diyala ve ye, paş bi Kerkûkê ve û bi dirajahiya bajêrvaniya dûz vegirê dide. Belê ev rêkê xeter e. Ew karê rûy dayê nêzîkî Bexda bû û divêt hikûmet operasyonên serbazî encam bide bo îmnahîkirina vê birgeha jiyanê. Ya Iraq bi Tirkiya û Herêma Kurdistanê vegirê dide ku rêka piraniya bazirganî ye. Dîf bû çûnan metirsî geheşte nizîk paytexta Iraqê û rêxirawa Daeş jî xwe berhevî karên tund û tîjiyê diket. Lê wek tête gotin operasyonên serbazî berdewam in heta ku ev rêxirawa ji ve dihête bin birkirin. Li Bexda Nizar Abdullah, Dengê Amerîka.